Irak'ı o nünere teretin üçekanime Yılmaz Aslan lembermeye meyvani mişi he temaşavan neşa Yılmaz rojete bxir beguman tabi laliye kel ruhilatan avin ev mücadele o şerri kulli diji teröre tekirin o laliye dinci Amerika o herkes merak tikir Amerika'ya gel o kibi be serok tedaviye da Donald Trump o serok nuki Amerika'yı gelo ve tesire keçava çevbedin habera tekiliyen Herma Kurdistan'ı o Amerika'ya tekiliyen Irak o Amerika'ya da mevanite çi beje bitaybeti el servan mesele o hadise ya. Bele. Mehmet Bakı ji boy wejiyên bêjin beyanî baş siba we jî bi xêr roja we bi xêr neberê em li hewlêrê nehevdîtînê xwe didomînin fikr û ramanên mêvanên xwe em li ser ekranên TRT Kurdî heya ji destê me tê em tînin ser ekranê û rojeva hewlêrê weke hûn jî dizanin yan jî rojeva Herêma Kurdistanê gelek têr û tije ye. Di rojevê de bi taybetî di serî de operasyona Musuleyê ye di 16 hevdeyê mehê de dest pê kir hevdeyê meha borî de dest pê kir û di çarçovêya vê operasyonê de jî na hêzên pêşmergeyan serkeftineke mezin nîşandan du herî dawî başîka hat paqijkirin hat rizgarkirin xebatên Luwan derdoran jî dewam dike û em li bendêne ku di çend rojên pêşiya me de jî Laliye Şengalê jî operasyoneke berfireh dest pê bike. Tabii Rojava Herêma Kurdistanê de hem taybeti operasyona Musulê û Laliye dinê jî du ji xwe hilbijartina Amerîkayê qewmî de hilbijartinê de Trump qezanç kir. Em bandora Trump a li Herêmê jî biaqivin digel mêvanê xwe mêvanê me îro berdevkê Partiya Demokrata Kurdistan Rojhat Amedî em dixwazin pê re fikr û ramanên wî bistînin û pê re hevdîtinekî pêk bînin gotûbêjekî pêk bînin hûn bi xêr hatin serçava rat. Spas xêrandar bê. Kek niha operasyoneke berfireh li ser Aliye Musulê dewam dike. Di destpêkê de em ji vê operasyonê dest pê bikin. Operasyon çawa dimeşe li gorî we û tengasiye henin gelo tünenin li ser Musulê döndürün Musulê de pêşmerge wezîfe bikin yanna heyana xebatekî çawa hatiye meşandin û ev xebat têrê dike yanna. Niha weka ku em dizanin ev zû de hatibû plankirin operasyonekî leşkerî ji bona rizgarkirina Musul û dewroberê Musulê dihate pîlankirin. Di vî pîlanê da hêzên Kurda dihatine münaqeşekirin. Alîkariya Herêma Kurdistanê dihate münaqeşekirin. Rola leşkerê Iraqê dihate münaqeşekirin. Beşdariya hinekî hêzan li dewroberan dihate münaqeşekirin. Lê weka ku em dibînin di netîceyê de ev operasyon hatiye pêk anîn Kurda ji aliyê xwe ve barê ku girtin ser milê xwe wî bi şêweyekî zelal bi şêweyekî baş pêk anîn cihên ku hêzên pêşmerge diviya bû rizgar bikirana wî karê xwe pêşmerge bi şêwekî serketî pêk anî. Duhî jî herî dawî başkê hate rizgarî kirin û hinekî dewroberên Musul jî di heman demê de hatine paqijkirin. Li vê derê ma wacibê karê artêşa Iraqê ka ta çi radeyê wî bikaribe bi serketî be bi gor qenaeta min ew hê nediyar e. Lê operasyon weka ku em dibînin hê bi dawî nehatiye. Leşkerên Iraqê tê gotin ku duh jî çarpênc gundên yan jî taxên hundirê Musulê rizgar kirine di derbarê vê de agahiyeke rastîn ket berdestê we yan. Bêguman ev roja ku operasyon hatiye destpêkirin di vî nabênê de hêzên leşkerên Iraqê gelek deran diçin digirin lê hinek deran jî ji neçarî paş ve dikişînin ji ber ku nikarin biparêzin duhî jî hinekî dewrober girtine destê xwe mirov hêvî bike ku destê wan da bimîne. Hêzên pêşmergeyan gelo dixwestin tevlî operasyona hundirê Musulê bibin yanna ji bo çi ji bo niha tevlî vê operasyonê nebûne? Wek agadariya ku ême li destê me daya berê operasyonê kî wê çi bike ew hatiye tayin kirin.
operasyon daxil buna hêzên pêşmerge di nav bajarê Musulê de bi gor zanî buna me di rojevê de nîne. Belê. Laliye dine xebata peşmergan do operasyonê de û di Başikayê de jî weke hûn jî dizanin serkeftineke pir mezin nîşandan. Em dikarin bêjin ku bêyî şehîd li Başikayê serkeftineke mezin nîşandan. Xebatên pêşmergeyan ew xebatên ku di operasyonê de serkeftina ku di operasyonê de nîşandan hûn çawa dinêrxîn. Bêguman eva yani me tenê ne de hemû dinya çavê wan li hêzê pêşmergeyê de ye. Eger hêzê pêşmerge nebûana ev pêşveçûnên serketî me nedî dît. Ev qenaate hem di welatên Rojhilata Navînê de hem jî li dinyayê de çêbûye. Loma hêzên pêşmerge bi çavekî pozîtîv têne temaşekirin. Ev serketina bigor qenaata me bi dawî nehatiye. Yani her çendî seda du tenê cih mabûn ku coğrafya Kurdistanê were hudûtê were kişandin ev bi dawî hatiye. Rewşa penaberan dê çawabe, rewşa penaberan hûn çawa dibînin. Nêzî bi hezaran kes, bi hezaran kes niha di kampên taybetî di sînorên pêşmergeyan dane, niha rewşa wan çawa ye û xebatên li ser wan çawa dimeşe. Muhabberê operasyona Musulê hate pîlan kirin ji alî UN ve hikûmeta Iraqê û ji hikûmeta Herêma Kurdistanê. Di wexta operasyon çê dibe wê çi rûberûyê penaberan were wê xelk çawa were parastin. Di vî çarçeveyê de bernameyekî hate pêkanîn cih ji bo penaberan wê bihatana çêkirin û bütçeyekî hatibû tayin kirin. Lê mexabin ew tiştê ku hate pîlankirin nekete rojevê bi gor wî bütçeyî ji bona ku mirov bikaribe xwedî li penaberan derkeve teqrîben 115 milyon dolar acîl divê bihatane tertîb kirin. Lê bi gor agadariyên me heta berî hefteyekî du hefteyekî tenê 10 milyon dolar hatibû 5 milyon dolar bo aliyê hewlêr 5 milyon bo dehokê ev gelekî kême û sazê peymanê ku UN jî dabû ku cih wê ji bona penaber hazir bike wana jî nekarîn wî cih hazir bikin gotibûn heta meha yek ancak em ê bikaribin stargehan kampan ji bo penabera pêk bînin yani wacibê xwe bi cih nanîn tu kes çi hikûmeta Iraqê çi jî UN hemû tişt maye dest Herêma Kurdistanê ew jî çi ji destê wan tê weke ku em dibînin pêk dînin. Peki hûn alîkariya Tirkiye çawa dibînin, alîkariya mirovî ya Tirkiye ev bi taybetî li ser rêya hêva sor gelek alîkarî hate kirin li vê herêmê û li ser kampan alîkarî hate kirin? Niha ji berê da Tirkiye wek welatekî dixwaze alîkariya penaberan bike û li Tirkiye jî bi milyonan penaber ji Rojava û ji Sûriye ketine Tirkiye Türkiye alîkariya wana dike. Lê divê ji bîra me neçe ev yek du salê dawî da bê kêmayî 1.800.000 penaber hatine Herêma Kurdistanê gelek welat û gelek dezgeh dixwazin alîkarî bikin û li vê derê de alîkariya Tirkiye jî em dibînin wek welatekî demokrat ew jî wacibê xwe bicih têne. Laliye dinê em dema ku berê xwe bidin Amerîkayê hilbijartin Amerîkayê di rojeva dinyayê de bu ne bi tenê di rojeva Amerîkayê de lewra ev demeke dirêje Trump dê qezanj bike yan ji Clinton dê qezanj bike di dawiyê de du di hilbijartinê de Trump qezanj kir û nêrînên Trump a li ser navê Rojhilata Navîn hûn jî baş dizanin berê dizanin beriya hilbijartinê ev fikr û ramanên xwe guhertibûn kîjan bata hilbijartin dê çêtir biya û Trump qezanj kir di encamê de qezanjkirina Trumpa bandorrawiya li ser Rojhilata Navîn hûn çawa dibîn? Niha di Rojhilata Navînê de gelekî kêşe hene em bi çavê xwe dibînin. Ji nû ve dezaynkirina Rojhilata Navînê tê münaqeşe kirin. Di vî warî da
هنکی کار تینه کرن وک ام دبینن عراق وک ولاته کی بره نمایه سوریه ده همان ده میدا وک ولاته کی بره نمایه گلکی کشه هنه ده چارچوی وی تابلوی دا نرین ولاتان هنه نرین ایرانی هیا ده هلبجارتن ولی امریکایی ورنه پیکانین و نتیجه وی هلبجارتن دا چه ببه و ده کیجان قناغی دا و بچه هوایی و تاثیر و باندور رجلات ناوینه دا وره چه کرن هیوین ما کرده هبون مثلا و همان دمی دا هیوین ترکیه بخوشی هبون یعنی هیلاری کلینتون ببسروک آن ترامپ ببسروک تک دیسان پیوندین امریکا و ترکیه ورنه قناغا بره اف ده هات ترکیه مناقشه کرن اما کرداجی مجی هیوی و رامان مهنه چاوری کرنا مهه آیا هیلاری کلینتون یا ترامپ و بو ما باش بی یا راستی و بکاربن پروگرامان چاره سر بکن ده نتیجه ده انجام ده ام دبینیم که ترامپ قازنج کریه ترامپ وکا که تی خویا کرن و بکاربه جی دموکراتان زیادتر در روجلات ناوینه ده اکتیف ببین جبو چاره سرکرنا پرسان در روجلات ناوینه ده از دوی قناعتی دانه لی داره یا هری تشتی بالکش اوه پیوندین ترکیه و امریکا نها ترکیه داخل بونا ترکیه ده شر دجی داعش ده دیسان در روجه ویدایا هیوین امریکا هنه امریکا بوی حکومات نو به اف سروک نو دخوازم پیوندین خل گل ترکیه دوباره جبر چاو درباز بکن و دخوازم باش بکن بگور قناعت من اگر اف تشتهانه ورا چکرن ویجبو ترکیه باش ببه ویجبو روجلات ناوین باش ببه هیوی من بخوا اویا که اف پیوندیانا باشتر ببن جه ترکیه داخوازه کی دیجی هیا وکا که ام دبینن اوه تقریبا 2 سال پروبلمه کی پر جدی هیا لترکیه دا او جی جماعتا گلن ترکیه دخوازه وی پروبلمی زودترین کات چاره سر بکه جخوا اف مثلا اوه چند محل امریکا دهات مناقشه کرن ام فتح الله گلن چه بکن ام تسلیم بکن ام بهلن ام زندانی بکن یعنی پروسیدور دادگاه جخوا بردوامه لی حکومت امریکا یا نو وی مسئله پچکی دی زودتر بکه بیانات که جالی مشاورین ترامپ هاتی انهاتن دانین وی اشارت دکن تشتکی گلکی بالکشا اف مشاوری سرکه یا ترامپ دبیجه وکاکو ترکیه بینادن خودی بکه و بوی هوای امجی گلند امریکایی دا خودی دکن اف نای تقبل کرن یعنی اف اشارتین باشن و دوی داری دا ام هیوی دکن اف پروبلمانا چاره سر ببن و ترکیه و کرد دیسا به هفدورا بکوین دیالوگی که خورد و دروجلات آناوینی دا اف هانه و خدمت چاره سرین باش بکن العالیه دنیا ترامپ بری وقتی گوتو بو ام دخوازم بده هزاران عسکرین امریکایی لشکرین امریکایی دو اپراسیونین هندری عراقی ده روجلات ناوین ده به تایبتی وظیفه بگیرن پشتی ویژین نزی هربجاتین گوت ام نخوازن ادی لشکرین عراقی ده روجلات ناوین ده بم بکارانین هکه بم بکارانین جی لگوری برجواندی مد بم بکارانین ev gotun ne li dijî hevdûye yani hevdû nakire û demê daviyê de bi taybetî dixwaze Trump dixwaze gotinên xwe de jî îfade dike dibêje em dixwazin êdî têkiliyeke xurt bi Rûsyayê re deynin li gorî ev têkiliyên Rûsyayê û rojhilata navîn nêrîna rojhilata navîn de guhertinekî li ser navê rojhilata navîn bike yan na niha di qonaxa hilbijartinê de ta îro ûro gotin û beyanatên ku hev nagirin têne kirin bo numune demekî Trump digot ez nayêlim ev derbibe stargeha Müslümana ez ê rê nedim Müslüman werin ev welatê me
ev tiştên anîne ku têne gotin Siyaset hûn dibêjin yani di siyasetê de dibe. belê yani ji alî din Trump bo okê jî bo Tirkiye jî gotu bu alîkarî herî mezin bo Daeş Tirkiye dike yani lê niha em dibînin tiştên dî têne gotin ev e siyaset e tiştên ku têne gotin mirov dibe li ser zêde raneweste yani leşkerên Amerika jî ku li Iraqê wê nikaribe bikar bîne yani ji bîra me neçe devleta Amerika devleta muessesata ye yani tiştê ku rast e serokên ku têne hilbijartin devrê wan heye faktora wan heye lê li vê derê de divê merov zêdetir siyaseta komariyan bîne berçavên xwe. Yani kitêbeke wan sor heye ew kitêbanekî veke dîsa de bil gorî kitêbê tev gere wisa? Bêguman wisa ye hiç guhartinekî çênabe yani eger demokrat jî bihatana hilbijartin ez bawer dikim wê zêde tiş nehatana guhartin ev e. Peki em rewşa rojhilata navîn di dawiyê de em binirxînin ew faktora Amerika'ya yan Rusya'ya yan peşiya piştî ev operasyona Musul'e de hun li benda Çin'in yani bi taybetî li rojhilata navîn de guhertinên çawa pêk bên û hun çi hêvî dikin yani hun li benda hêviyekî çawanin hun Iraqekî çawa dixwazin rojhilata navîn ek çawa dixwazin li ser vê hûn ê çi bêjin? Niha di rojhilata navînê de zûdeyê kêşe hene. Kêşeyî reîsî, problema reîsî di rojhilata navînê de problema Kurd û Kurdistanê ye. Ez bi Kurdî dikarim vî bêjim. Heta ku ev mesela bi şêweyekî aştiyane bi prensîpên demokrat neyete çareserkirin wê tu cara rehetî nekeve rojhilata navînê de. Loma em wek Kurd em hêvî dikin ev hêz û ew welatên ku di komelgeha internasyonal da wek hêzên demokrat wek welatên demokrat cihê xwe girtine ew bi hevdûra siyasetekî rast û durust ji bona rojhilata navînê ava bikin yani kî di rojhilata navînê de peywendiyên xurt li gel Kurda dayêne kî di rojhilata navînê de li gel Kurda bimeşe wê ew bikaribe hebûniya xwe biparêze bi Kurd û Kurmancî ev e eger hûn ji me pirs bikin yani niha faktor İranî heye mentıqeya faktor Tirkiye heye wekî dî li Sûriye çi dibe çi zêde ne xudan biryarin Iraq ne xudan biryarin xudan biryar du welatên mezin hene di rojhilata navînê de İran û Tirkiye ye Tirkiye bi girêdaya komelgeha cîhanê ye İran ne wisa ye ji bona wêkê em hêvîdarin Tirkiye dubara rewşa xwe ji ber çav derbas dike û siyasetekî nû bi siyasetekî nû di rojhilata navînê de aktif dibe eva hanê jî bi müttefikiyê Kurda derbas dibe rêkî dî nîne. Di dawiya xaftina me de hûn ê ji gelê Iraqê ji gelê Kurdistanê re çi bêjin ji gelê Kurdan re hûn ê çi bêjin gelo? Min ez bixwe vî tiştî dibînim paşa roja me Kurda vekiriye ji ber ku me di rojhilata navînê de îspat kir ku em dikarin bi her kesî bi her etnîsîteyî bi şêweyekî aştiyane bijîn fermo ewa rewş li ber çavê me ye. Em gerek spas dikin zor spas ji bo tevlîbûyîna ve ya bernameya me ji bo fikr û ramanên wê em binir em gerek spas dikin. Ez jî spas dikim gelek memnun spas. Bire temaşavanê nêja mêvanê me îro berdevkê Partiya Demokrata Kurdistan Reis Rojhat Amedî bû di derbarê operasyona Musulê de û di derbarê hilbijartina Amerîkayê de di derbarê pêşeroja hikûmeta Kurdistanê de yan jî gelê Kurdistanê de fikr û ramanên xwe bi me re parvekir em ji hewlêrê dîsa silav û hurmetên xwe ji bo re pêşkêş dikin. Yılmaz Aslan gelek spas ji bo Rojhat Amedî jî şirovên wî temaşevan nêja peki em